Belê temaşevanên hêja her li ser komkujiya Amûdê ya ku ji aliyê çekdarên PYD'ê ve hate pêkanîn. Niha ez ê berê xwe bidim çalakvan Siwar Hito li gel me yê dema te baş be. Kak Siwar dema te baş be dema ku komkujî ya ku li bajarê Amûdê hate pêkanîn ji aliyê çekdarên PYD'ê ve tu hazir bû. Em dixwazin tu ji me re bêje çi di wê şevê de çêbû, nerîna te ji wê komkujiyê re çi bû? Tu karî çi ji me re bêje? Belê silav û rêz we teva re. Dengê te qej nehatine bes li gor min fêm kir ser komkujiya Amûdê tu dixwazim biaxivim tiştê ku di wê şevê çêbû. Belê. Berî her tiştî dilovanî ser canên pakrewanên me yê hêja û azadî ji girtiyên ku heya niha di zindanê PYD'ê de ne û serkeftin ji vê şoreşa ha ve. Berê wek ku hûn jî zanin ev îro sê sal diqede ser vê komkujiya han, ser vê şeva reş, pêncşema reş em jê dibêjin. Bi rastî em derketibûn di rengekî sîvîl, em derketin me doza hevalê xwe yê ku di zindana de bû me dixwest em wan ji zindana derxin wan azad bikin. Lê mixabin wan di fîşeka li me vegerandin û ji xwe re wek mesrehîkê çêkirin, heta hevalkî xwe yî kuştî bi xwe re anîbûn. Xwestin vî kuştiyê han têxin histê miletê Amûdê û çalakvanê Amûdê de. Lê belê wek ku hûn gişt dizanin jî ev tiştê wan gişt eşkere bû, xelkê fêm kir jî ke eva han lîsk e. Em jî roja ku derbasî nav me bûn, em bi pisîngekî tazî em derketin pêşiya wan, destê me vala bû. Me got bê a dawî tu bike neke evana birayên me yî kurd in û kuştinê nakin. Lê mixabin me dît fîşek bi ser me dibariyan. Ez jî yek ji wan bîrîdara bûm. Ema min nedît ez li erdê me û ez têm kişkişandin. Hevalên min min rakirin min bibin min birin nexweşxaneyê. Şeş heb şehîd jî ketin. Pênc heb di şeva wê de şehîd ketin. Nadir û Seed emrê wan yanî nêzî 15 sala bi zarok bûn. Adîn rojê jî Elî Rindê wefat kir, ew jî diçû ji firinê vedigeriya nan tanî. Emrî wî belkî zêdî 60 salî bû. Aras bû, Berzanî bû. Yanî bi xwînek pir sar û wek bêje bi awayekî hovane êrîşî me kirin û li me yanî li me reşandin û ev komkujiya han kirin bi rastî. Baş e kak Siwar tu jî yek tu ji birîndarên wê komkujiyê bû. Niha rewşa te sihhî çawa ye? Rastî heya niha ez hîn dirim nexweşxaneyan ji ber ku yanî ev fîşek derbasî nigên bûbû yanî hestê ku têr derbas bûyî hatî cebrandin fîşek di hundir de maye. Li Mêrdînê, li Sêbînê, li Qoserê, Qiziltepe yanî çiqas doktora muhawele kirin bi war çê nebû yanî digotin zehmet in nikarin derxin. Yanî min şandin ev nexweşxaneya a zanîngehê a Dîcleyê li Diyarbekirê li Amedê. Li wê dekê jî yanî textorê pir cîr hebûn jî wan jî got min ji te re bikin û me dora te bistîn ew. Yanî navê me cem xwe qeyd dikin jî mehek di do derbas dibe dîs nema li me digerin yanî xeber nadin me. Dibêje hebkî cê wê zehmet e dernakeve yanî yan gi derkeve jî meselen îhtîmalek pir mezin heye rihê te yê meşandinê meselen xera bibe ew çax tê seqet bike bi nikekî bimîne ya wê kêmanîk têkeve laşê te de. Ji ber vî hawî jî heya niha ev fîşek nigê min dima yanî. Baş e ew fîşeka ku te di laşê xwe dixwar fîşeka çi bû kak Siwar? Bi Xwedê em nizanin ji ber ku di hundirê laş de yî yanî bi sûret di melê nerî em nizanin rûsî ye yan yan bêkesê ye yan qenas e. Ji ber ku mesela ne mezin e bi qasî doşka mesela heval me şehîd ketin doşka li wa ketibû. Ê ême fîşe yanî li gor di sûret derdikeve fîşek e. Ema nexuyayî me re mesela qenas e bêkesê ye kilaşnkof e em jî nizanin bi rastî. Baş e kak Siwar we pêşbînî dikir ku PYD Êrîşî we bike bi çekan di wê di wê rojê de. Na bi rastî ji ber ki berî wilo jî em derketin xwe pênşazan e meselen dijî Esed em derketin carna xort merdê xwe bi ser me dişandin kevir davêtin me mesele bi dara dihatin me du sê carî berî wê jî meselen fîşek davêtin lê davêtin ezmana yanî carkê dua fîşek li li nigê hevalkî me ket hîn berî vê komkujiyê yanî berî wê bi qederê şeş heft meha bû jî. Ew çaxê me got jî me got hinek xort in meselen xwîna wan germ e avêtin rastî me yana me got wek partî yan wek hêz me got yanî me got mustehîl e tişkî wilo bikin û di rûyê me de. Fîşeka bavên me. Lê roja komkujiyê me ev tiştê han me bi çavê xwe dît û we gişa di dîmene di vîdeoyê dît ser înternetê youtubê we dît bê çawa bi xwînik sar yanî agir avêtî me û ne xema wan bû. Baş e kak Siwar ew kesên ku bi wê komkujiyê re bûn hatin sizadan, hatin girtin yan na? Çi tu agahî li cem te hene li ser vê yekê? Qusûrê me ner deng xurt dibe te got çawa? Li ser kesên ku bi wê komkujiyê re bûn. Hatin sizadan, hatin girtin? Na, na, na. Heta niha jî ev kesana azad in, li gor hayê me jê heye. Heta niha jî ne musteed e ev partiya han dibêje ev şaştihan me kiriye û vayê ev çend hebana ev komkujî kirine, vayê em ê wan muhasebe bikin, em ê wan têxin heftê de, em ê wilo bikin. Na. Heta niha hîn çîrokê xwe dibêjin, dibêjin çekdar ji Tirkiyê daketibû û nizanim. Cêşa xwe ketibû me Amûdê û nizanim çi yanî derew merew nakin zarokê biçûk yeqîn nakin ji ber ku va me dît kesê birîndar bû kesê hat kuştin yekî çekdar di nav wan tune bû. Baş e kak Siwar hûn wekû çalakvanên Amûdê we çi kir ji bo komkujiya Amûdê? We we dengê xwe gihand tu rêxistinên rêxistinên mafên mirovan ku ev kesana werin sizadan yan na? Belê, ji wê çaxê dijî û heta niha jî çi rêxistinên mafên mirovan hebin em vê nameya han digihînin wan. Lê mixabin niha dem jî hatiye guhertin em dibînin dewletên mezin li pişt vê partiya han sekinin ji ber ku ev partiya han xwe kirî kole ji wan re. Te ev dewletê mezin jî mesen ê ku em dibêjin ev dewletana bi mafê mirovan jî radibin em dibînin niha ev dewlet destekê didin vê partiya han di şerê wan de. Ê ji bo vê hawî me nameya xwe gihand her kesî fêm kir çi meseleyê. Ema ji ber ku vê partiya han xwe kiriye kole û ji ber ku çi tê jê tê xwestin bi kar tîne û ji ber ku xort û qîzê me dibi kuştin di ber Esed de û ji ber berjewendiyê din ji bo vî hawî em nabînin kesî muhaseba wan jî kir ser vê komkujiya han. Ji pê vî heger beyanek ba tiştek derketa em ê hinka digot tişkî xerab kirine vê partiya han li vî bajarî ema tişkî emelî wek dibêje me nedît kesî dijî wana kir. Ji Mêrdînê çalakvan Siwar Hito Tilgel mabû gelek spas ji bo şiroveyên te û zanyariyên te.